Rêveberiya Xweser Abakur Rojhilatê Sûriyê kampeke nû ji bo koçberên bajarê Serêkaniyê li Rojhilatê bajarê Hesekê vekiriye. Navê kampê jî kiriye Serêkaniyê. Koçberên Serêkaniyê got di dibistanên bajarê Hesekê de hatibûn bicihkirin birîngekî awarte û niha têne veguhestin kampa nû. Rêvebera kampa Serêkaniyê Zemzeme Hisên derbarê rewş û amedekariya kampê de ji dengê Amerîka axivî. Piranî dibistana de bûn ji ber wilo perwerde jî hat sekinandin. Ev tişta zirarek mezin giyan zarokê me şagirtê me jî ji bo vêyekê hevalê îdara zatî biryar da gi vê kampê ava bikin û bi navê Serêkaniyê binavkirin. Tenê îdara zatî pêrabûye ji her tiştî yanî ji binya tehtî û giş îdara zatî pêra dibe. Serf sihî tê hazir e, av karebe giştê cahiz e. Rûbariya kampê 62 me û têra 1620 gonî dike. Heya niha 700 gon hatine amadekirin. Hin penaber got nû gihiştine kampê rewşa wan ya tenduristî xerab e û doza guhdanê dikin. İsmaîl Berkil yek ji wan penaperane got pêwîstiya wî bi dermankirinê heye û êş û azarên xwe jî dîne ziman. Em ne hatine di hesîkê kesî tiştek em di evê dabûn, di xwaniyekî dabûn, te bes bira biçe bidiya. Yekê xêra xwe dabû me belaş. Em tê dabûn. Ne derî hebû, ne şibak hebû, ne av hebû, ne kereb hebû, tiştek tune. Em wanî tê dabûn. Kampa nû ji bo koçberên got di dibistana de hatibûn bicihkirin û piraniya koçberan red dikin got werin veguhestin. Lê Rêveberiya Xweser û ew neçar kirine got bêne veguhestin û bicihkirin di kampa nû de. Ew jî ji ber got Rêveberiya Xweser dibêje got mabûna koçberan di heştê dibistanî de zirar daye nêzî 36,000 şagirtên bajarê Hesekê. Koçber hêviya vegera bajarê xwe dikin, heya vegerê hêvî dikin got pêdiviyên jiyanê di kampê de baş bin. Elhamdülillah rewşa me bira selamet ve bira Xwedê ve arî lêkê em qenaetê xwe her tiştî dikin. Elhamdülillah ji Xwedê re. Rewşa me pir baş e. Bes em vegerine malê xwe. Hêjaya gotinê ya got di stembera sala derbasbûyî de ji ber êrişa Tirkiyeyê ser bajarê Serêkaniyê nêzîkî 300,000 ji bajêr koçber bûn. Hejmareke koçberan di kampa Waşûkanî de hatibû bicihkirin û hejmara herî mezin di nêzî heştê dibistanî de hatibûn bicihkirin. Biryara Rêveberiya Xweser ya vekirina kampa nû û veguhestina koçberan ji dibistanan beriya destpêkirina sala nû ya xwendinê hatiye. Zana Umer dengê Amerîka bajarê Hesekê.